Hêjan hûn dizanin Rojavayê Kurdistanê di krîza bêdermaniyê de derbas dibe. Pirsgirêk gelekên li pêşiya wan aborî, krîza dermanan, bêavî, gelek mijarên dî hene. Lewma ji ev rûşon da dê her roja sêşembiyê hejmarek ji nexweşên penceşêrê kanserê ji Rojavayê Kurdistanê ji dergehê sê malka derbasî Herêma Kurdistanê bibin ji bo ku ew li vê derê bêne çareserkirin û tedawîkirin. Hevkara min Lava Esad ji Qamişlo zanyariyan dide bizanim. Hejmara wan nexweşên kanserê, penceşêrê dê çend be ku hemû rojên sêşembiyê bo Herêma Kurdistanê bişînin? Rê û mîkanizm çi ne? Belê Îman, helbet tevî gota roja îro tu hejmarên fermî derbarê hejmara nexweşên penceşêrê li tevaya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê tune ye. Lê hin pispor dibêjin ku 33 ji sedî ji nexweşên penceşêrê li Sûriyê ji parêzgeha Hesekê ne yanî li devera Rojavayê Kurdistanê ye. Ji xwe em zanin pê wek gote diyar kir Îman helbet krîzek derman li vê de heye. Yanî dermanên nexweşiya penceşêrê li vê de peyda nabe bi tenê eger penceşêr di qonaxên pêşî de be, penceşêr sivik be ne giran be dermanê li vê de peyda dibe. Lê piraniya nexweşên penceşêrê û ji ber tunebûna alavên pêwîst, ji ber tunebûna derman berê xwe didin Şama paytext ta ku xwe li wê de derman bikin. Lê ev yek barek giran li ser milê welatiyên Rojava ku di krîzek yan jî di rewşeke aborî de xerab derbas dibe. Ji ber vê yekê û li ser dirêjahiya salên borî xelkên Rojava gelek caran berê xwe didan Herêma Kurdistanê ta ku xwe li wê de derman bikin. Gelek caran jî li wê de hatin dermankirin bê beramber, bê pere wek alîkarî ji rêxistinên mirovî li wê de yan jî rêxistinên girêdayî bi çi dezgeha Berzanî bi yan jî ew rêxistinên tenderustî li Herêma Kurdistanê. Piştî ku vayrosa korona belav bû û ji bo rûbûbûna belavbûna wê bi biryar ji her du aliyan dergehê Sêmalka hat girtin, pirsgirêka nexweşên penceşêrê zehmetir bû. Ku bi tenê rê li pêş wa man ku herin Şama paytext. Îro kirîşçî ji bilî rewşa aborî îma. Îro ne her kes, ne hemû nexweşên penceşêrê ji Rojava karin derbasî Şama paytext bibin. Ji ber ku gelek ji wan ji sedemên ewlehiyê, ji metirsiya ku werin girtin ser distê rejîma Sûriyê, ne wêrin derbasî deverên bin distê hikûmetê bibin, handurê Sûriyê wek Şama paytext, Heleb, Hems û deverên din. Lê îro yekem karwanê nexweşan dê derbasî Herêma Kurdistanê bibe piştî çend mehan ji rawestandina dergeha Sêmalka. Li gorî biryarê her roja sêşemê di hefteyê bi tenê rojekê wê 20 nexweşên penceşêrê derbasî Herêma Kurdistanê bibin ta ku çareser bibin, ta ku werin dermankirin li wê de. Tevî ku evaya rehetiyek li cem nexweşiya çêkirî lê hin diktor dibêjin, hin pizîşk li Qamişlo dibêjin îma ku hejmar pir kêm ji ber ku hejmara nexweşan gelek e, pêwîst e ku hejmar bêtir bibe nemaze ku bi tenê rojeke ser dirêjahiya hefteyê ew nexweş derbasî herêmê dibin. Hevkara min Lava Esed ji Qamişlo. Her bijî.